Omela mafê mirov îhade ya baska Stenbolê li ser mijara mafê mirov yekemîn pêşbirka navnetewî ya karîkatûr li darxist. Di sê kategoriyan da xelata giştî, xelata rûmeta mirovahiyê û xelata jûrî da ji 39 welatî karîkatûrîst beşdarî vê pêşbirkê bûn. Ji Ukraynayê Oleksî Kaustovskî di kategoriya xelata giştî da bû yekemîn. Di kategoriya xelata rûmeta mirovahiyê da jî karîkatûrîstê zindankirî Kurd Mehmet Bogatekîn xelata yekemîn girt. Ji ber ku ew di zindanê de ye, xizmê wî Hacı Bogatekîn di girtina xelatê da ragihand ku ew çiqas di zindanê da bin jî lê fikrê wan azad e. Karikatür zindanan da deng dertiye şart xay zorun, pir xay zorun, nikone kes boya tine, kalem tine, kağıt tine, defter tine. Bu halde karikatür çekirine ona mara dersi ki ana mara diyor ki hem özgürlük mücadelesi, hürriyet mücadelesi hem dedine. Serokê îhadeyê ya baska Stenbolê Gülseren Yolerî gava naveroka ve pêşengehê Diyarbakır radigîne ku li Tirkiye roj nîne ku mafê mirov neyê çewsandin. Karikatür yarışmamızı biz insan hakları... Ev beşbirk care yekem hükümeti qada navnetevî de li ser mafê mirovan pek anî. Li gelek eleqe dît. Ji sünneh welatan 128 karikatürist di 464 berheman beşdar bûn. Li metenê 5 berhem nîşan da. Em dilxwaşin ku beriya huner balê dikişinin ser mafên mirovan. Xwarziya Mustafa Özbay Aynur Eplî bixwe li İzmîrê di girtîgehê de ye. Eplî jî di vê pêşbirkê da xelata rûmeta mirovahiyê ya sêmîn girtiye. Ji ber ku ew zindankiriye dê li wêva xalê wê Mustafa Özbay hatiye. Pardon hal cezaeviye jina da demeydi. Yani böyle zaptıştaki kot yani canlar diçum yani büyüğünüm yani em kahredu. Di nav 464 karîkatûran da bes 5 karîkatûr ana li vê pêşengehê da têne nîşandayîn. Di her karîkatûrekê da peyameka taybet û kûr derdikeve pêş. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Stenbol.